کاروان آلیکاریان خواردنê li ser çar deveran Medaya Zebedanî li gundewarê Dimşqê û Foa û Kefriya li gundewarê Idlibê hatine belavkirin. û her ji meha çarî vê salê ev ê yekem car e alîkarî bi hevkariya heyva Sûra Sûrî û programê xwarina cîhanî bigihne destê sivîlên dûrpêç kirî. خلق ازلا dikin ku ev zivistan hat û ew bêcilin û darên sotinê nînin. Ew neçar mane alavên malê bû çêkirina xwarinê bikartînin. Li Helebê rewş xirabtir e û sivîl di navbera şerê hikûmetê bi piştevaniya Rûsya û serhildayê û terûristan asê bûne ku hemû şer bo kontrolkirina vî bajarê stratîjî dikin li dema sivîl û karwanên alîkariyan têne armançkirin. Bêguman em dikarin bêjin pêtir ji not ji sadî ji êrîşin ji aliyên komela mafê mirov ve hatine dokumentkirin. Ew ji aliyê hikûmetê û hevalbendên wê hatine pêkanîn. Her wisa opozisyon û Daeş êrîş li ser nexweşxana kirine. Lê ne bi qebare û hejmara êrîşin hikûmetê dijî gelê xwe. Welatên yekgertiyên Amerîka li ser zêdekirina azarên sivîla Rûsya şermizar kir. Peyvdarê Kûçkaspî dibêjitin hikûmeta Sûriya û Rûsya rêxistiyên alîkariyan û tîmên hewarhatinê ewên alîkariya sivîlan li Helebê dikine armanc. There were also military strikes against Êrişên her wisa bi ser binyadên xizmeta medeniyan li ser Rojhilatê Helebê tên kirin. Ew ên ava ve xwarinê berhev dikin. Bi destgihtina ava ve xwarinê bo sivîlan got bûye çek. Nûnerê Rûsya lê netewên yekgertî Vîtalî Çirkin serhildayên Sûrî gunehbar kirin bi têkdana agirbestê digel hikûmetê. В результате на территории Сирии Li Sûriye bi sada komelayên çekdariyên hatî pirçekkirin, bê cidahê xala Sûriyeyê bi bombakirin û aştî li vî demî zehmet e. Netewên êgertî dibêjitin astê wêranî û kuştinkariyê li Helebê gihişte bilindtirîn ast ku di vê hefteyê de 213 sivîl hatine kuştin ku zarok di nav de bûn. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.